Ev şofêrê trombêla barhelgir Turk e. Ew li Stenbolê bi rêka Komelgeha Îbrahîm Xelîl hatiye Zaxo. Divêt barê xwe bigehînte Hewlêrê danît. Ew di rêka xwe de jimareka şofêrên trombêlên barhelgir li Zaxo dibînît bêkar. Bi gotina wî şofêrê Turk, Ew hez diket bi tenê heta Zaxo bihêt lê wek ku dibêjît girêbesta kompaniyê rêgê pê nadet. Divêt heta Hewlêr biçît û barê xwe bigehînît. İstanbul'dan yükledim. Ez yê ji Istanbulê têm. Divêt min barê xwe li Zaxo danaba. Belê çunkî girêbesta me digel kompaniyê ew e em barî bo bibeyne Hewlêrê. Em wek şofêrên kompaniya çi bi destê me nîne û me jî divêt di vê germê de em cadê di Kurdistanê de hatinûçûnê nekeyn. Bu şirketle tüccarın anlaşma. Bi tenê li Zaxo zêdetir ji 650 trombêlên barhelgir hene. Piraniya wan li park û gorepanat rawestandîne û di bêkar in. Ew trombêlên li cadeyên Zaxo Duhok hatinûçûnê dikin û kelûpela vediguhêzin, zorbeya wan bi tabloyên jimarên Tirkî ne û ev çende jî ji bo şofêrên Zaxo cihê nerazîbûnê ye. Şimandeqeka biyanî xeyrî Iraqê dê bar kir tu êt ser Zaxo re. Mesela navê yekê ji van e. Xwezî me sekinand ba pisyarek lê kir ba eceben te ji kî ve bar kire tu dê kî ve çê. Cewaba wî dê bit ew min ê ji xeyrî Iraqê bar kiriye ez ê bim bo axir hidûdê wî bişê derbas bibit. Ew ê ji derve tên ew Tirk in. Tankerê Tirkî ne ew tên vê re meselen dê barê xwe resen bite Silêmaniyê Erbîlê wila be gaz wa lê bar kirî. Ew ke ew tankere daxilî def min bila barê xwe valekî tankera min bar kit bibit. Heker hema heger her ev wez'e wisa bit, Xwedê ev ez ê ji cewaza da têm. Kim ez siyaret xwe her duka firoşim. Du defter û nîva jî kê vê de ez ê firoşim, ez ê çime xaric. Take hêviya van şofêrên Zaxo dirûstbûna gorepaneka alûgorkirina kelûpelan e, da ku şofêrên ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tên, kelûpelên xwe lê vala kin. Lê evel sala 2012 were, zêdetir çar daxwaziyên şofêrên trombêlên barhelgir bi rêka Sendîka Kirêkarên Duhok li Kargeriya Parêzgeha Duhok in. Hêşta babet bê bersiv maye. Bes cihê daxê ye heta nûke me daxwaza kombûnekê ya kirî, kombûnek bête kirin. Bila nekê nûnerên şofêra amade bin, bila qayimqam amade bin, bila nûnerên kompanya amade bin, bila mak sendîka amade bîn, danûstandinê bikeyn, rêkekê bibînin bo vê kêşê de bête çareserkirin. Rojane nêzî 1000 trombêlên barhelgir kelûpela li Zaxo vediguhêzine navçeyên diyên Başûrê Kurdistanê. Şofêrên Zaxo jî xwe bê beş dibînin. Şofêrên van trombêlên barhelgir li Zaxo çaverê ne ku zenga telefona lê de da ku biçine kar. Lê bi gotina wan jî çunke ew trombêlên bi tabloyêt welatê Tirkî barê xwe digehîne cihên mebest li Başûrê Kurdistanê dergehê karî ji bo wan venabîtin. Karwan Elî Rûdaw, Zaxo.